Mislim. Silav û rêz ser çavan niha pêşî gelek kes pêşî gelek kes meraq dikin ka li Rojava bi taybet ji aliyê Minbic hetanî Raqa û derdora Kobanê rewş çi ye do êrîş pir dijwar bûn û daxuyaniyek birêz Mazlûm Ebdî hebû şevêtinê niha rewş çi ye hinekî pêşî behsa rewşa heyî bikin ji kerema xwe re û piştre çend tişt din ez ê ji we pirs kim. Belê niha rewş wek hûn zanin agirbesek do ême qebûl kirin yanî Qesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk, qebûl kirin û niha hîro jî ketê pratîkê yanî dixwazin bimeşînin ji bo ku ew hêzên leşkerî li wê dere ê Qesedê ê Meclisa Leşkerî yê Minbicê derxînin derve û li wê derê sazî tenê bimînin. War ji bo bajarê Minbicê ye. Ji li di hundir Minbicê de wiha ye, ew jî sedemê wê jî pirê xwe li wê derê bo çeteyên ku hatî zulm li medeniyan sivîlan gelekî zulm lê kirin, însana kuştin, însana ew kirin, mal talan kirin, ew kirin ji bo ku wa firseta ji dest wana bê standin, temam gama hêzê leşkerî derxînin divê ê we jî û nêzikî gelê sivîl nebin. Bi wî hawî niha li hev du kirin. Lê hema li der dorê min bi cihê yanê li hêlê Qereqozax û li derê dîn dimeşê ye. Waya ji bo çetan e. Lê hema êrişê dewletê Tirkiyê nesekine. Êrişê dewletê Tirkiyê bi xwe bi dronan jî dixwaze bira bi topbaranê be. Ew jî li sînor derê derê dîn wişkî tim Heta niha jî tim êrîş kirin. Li der dorê xwe Qereqozax li malan xistin, li sivîlan xistin, gelek cî topbaran kirin. Yanî êrîşê wiha jî nesekine. Lê hema li hundir Minbicê de niha îro ateşkesê dest pê kirî, agirbesê dest pê kirî. Niha birêz Mazlûm Ebdî got ev bi navbeykariya Amerîkî ye çêbûye, yanî Amerîkî bi Tirkiyê re vê meseleyê axivîne ya bi ev komê girêdayî Tirkiyê re? Em nizanin lê Amerîkî navbênkariyê dikine, ne Amerîkî tene ne jî, Amerîkî tevî we hêzên koalîsyonê navnetewî yanî Amerîkî ne, Brîtanî ne ew in. Bi wana re dayînstandinê ê Qesedê çêbûn, ewana giştî tê de ne. Wî halê re ku ez neyê şaş bim hin bi Amerîkiyan re didin distînin ji ber têkiliyê wan ez texmîn nakim bi bi va çetan bi xwe re dîrekt hebe bi Tirkiyê re heye. Lê vana jî wek hûn zanin hevsarê xwe di dest Tirkiyê de ye. Tirkiye bixwaze wana bera dide bixwaze bêlîne de yanî di dest Tirkiyê de ye. Tirkiye bi nasekinan ne lê bi xwe nasekine yanî pirsgirêk di wir de ye. Niha hûn dibêjin yanî ji bo ku ewana êrîşî ser gel nekin li Minbicê xelkê sivîl Miqabilî ku êrîş nekin şervan ji wir derketine yanî niha ti agahî ji nava Minbicê tên girtin yanî bi rastî jî evana yanî pê bawer e ku ew ê êrîşî gel nekin li xelkê eziyet nekin wêtir. Yanî mekanîzmayek kontrolkirinê heye? Em nizanin wê de ji ber tiştê leşkerî ne hevalê wê derê jî gişkî leşkerî ne Yanî di cî de agahî nagêne me. Anca di pê re kîça ku raporê wana derkeve em bibînin. Yanî wek em wek siyasetmedar pê re mijûl dibin. Wek leşkerî bê guman tiştine hene li cem leşkeran lê hîn heta niha negihiştine me. Bes ê ku em zanin ji vê sibê de dest bi vê pêvajoyê bûye. Belê. Baş e niha li gorî pêşdîtinên we ev rewş ber bi ku ve diçe bi taybet ji bo tevahiya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê? Ev rewşa li Sûrî bi giştî. Em nizanin lê hêvî me hene. Yanî vana ku wek ku me berê jî ji gelê xwe re anîbû ziman, vana du beş in. Beşek ji wana ê Heyet Tehrîr in. Heyet Tehrîr em berê nas dikin. Vana ji berê 2012 de li Kobanê jî şerê me kirin, li Efrînê jî kirin, Serê Kanê dagirker kirin. Di pê re navê xwe guherîn tevî Bûne DAIŞ'ê, piştî DAIŞ'ê rabûn eleqeyê xwe bi bi ewa re çêbûn bi ê Efxanistanê re çêbûn. Talîbanê re. Belê. Pê re jî rabûn bi serê xwe vaye çêkirin, heye tehrîr çêkirin piştî 2017 û vir de bûn. Û ew jî gelek grûp di nav wan de hene. Lê ew ne tiştekî disiplînê xwe hene. Îcar vana merî kane pê re bide bistîne ji ber gotinê xwe erênayê xwe hene kes ku merî pê re biaxive heye. Û ew Tirkiyê bi hev re didin distînin li ser esasî. Berjewendî hevbeş yanî berjewendî wan jî hene ê Tirkiyê jî hene. Lê hema her tiştê ku Tirkiye bixwaze em nakin. Û me got jî û em dîsa jî dibêjin yanî bira vana wê şaşiyê nekin. Ew şaşiya ku berê yanî kirine û êrîşî Kurdan kirin û ew kirin xesar li me jî kirin xwe jî kirin. DAIŞ'ê êrîşî me kir bû tunebûn yanî ji bo wê em hêvî nakin kesek êrîşî me bike. Lê pirsgirêk di ba grûpê dîn de yanî ba grûpê dîn ser û berê xwe tune ne. Berê xwe di dest Tirkiyê de ne. Tirkî jî çi bixwaze wana wê de dişîne. Bîna ku berê şandine Lîbya, Somalê, şandine Ezerbîcanê, kêrê dixwaze wana dişîne. Niha jî gişkî dişandine ser me ye. De îca ê pir zor û zehmetî bi wan re tê kişandin. Hema ê dîn Niha gotinê xweş dikine yanî ê Heyet Tehrîr gotinê xweş dikine. Ê gotinê xweş em jî li bendê ne, em jî dixwazin pê re bi alîkar bin ku kanibe xwe ji tiştê berê xelas ke ê meseleyê girêdanê xwe bi Qaîdê re bê, bi DAIŞ re bê, bi kê re bê xwe jê xelas ke. Lê bes zihniyet ew e. Îcar xwe dixwazî xwe jê xelas ke wê çawa ji bo Sûriyê baş e. Belkî hinek dibêjin yanî fikir ne wek hev din e rast e lê ema Ku hev di qebûl bikin, bi hev re jiyan bikin. Êna gotinê wan a xweş divê em bi kurdan re, bi ereban re, bi tirkmanan re, bi ermeniyan re, bi siryaniyan re bikarin jiyan bikin. Bi xiristiyanan re yanî vê gotinê xweş dikin. Lê em di pratîkê de hîn heta niha sê çar roj bûne hîn tiştekî rastî me li ser erdê nedîye. Em hêvî dikin di demê pêş me de em jî vê bi wan re alîkar bin ku rastî bi va tiştê xwe ve girêdayî bimîne yanî bi jiyanê hevbeş re qebûlkirinê pêkhatiyan, taybetmendî ê pêkhatiyan bi dînê xwe, bi bawerê xwe, bi etnîsîteyê xwe û bê qebûlkirin demokrasiyê qebûl bikin. Ew çawa tu pirsgirêkê me pê re tune ne. Yani ew ê viya ew ê yani ê ku rewşa Sûrî Sûrî ji niha pê ve wê sîstemek çawa dewam bike, sîstemek federal, unîter sîstemek çawa dewam bike û ê ku vê vî tiştî diyar bike tenê HTŞ bi xwe nîne yani hem hêzên nava Sûriyê hem jî hêzê derve li gorî pêşniyar û fikrên we mekanîzmayek çawa divê were çêkirin ku yani ev pêvajo were sererastkirin. Hêvî me ew tiştê hene ku me gotîne. Ku em bixwazin gişkî di hundir welatekî de bi hev re jiyan bikin, her kes bi azadiyê xwe, bi taybetmendiyê xwe jiyan bike. Lê tiştê ku li ser erdê bimeşin tişkekî zor û zehmet e. Çira zor e? Ji ber va mêjî hana ku niha li wê derê kom bûyî, ew bûyî, yanî ewna ne ê ku va tiştana zû zû qebûl bikin. Ji xeyrî wê hewî kesên din jî hene, yanî vana gelek sazî hene, gelek rêxistinê ê çekdar hene di nav van de ne kanin xera bikin. Îcar ji ber vî hewî yanî em nizanin bi rastî dikê çi bibe lê hema em gişkî xwestekê xwe gorê xwestekê xwe me têkoşînê xwe bidin û wana jî hêvê me hene yanî qasî ku kanibin bêne guhertin va demkî ye yanî va tiştê ku niha îro dikin demkî ne. Em hêvî dikin demekê dîn her rê ku kanibin vana xwe çê bikin û kanibin kesê demokrat yan kesê dîn e ku hîn bîtir qebûl bikin demokrasiyê qebûl bikin ewana beşdarî çareseriyê bibin. Baş e formulasyona we çi ye? Yanî hûn dixwazin ku tiştekî sîstemek navendî hebe, herêmî hebe, xweserî tiştek çawa be? Belê na ême xweseriya me heye ji xwe ber heye. Na ji bo tevahiya Sûriyê dibêjim. Hevpeymanê civakî jî heye. Em bi xwe va modelê ku me li vê derê çê kirî we sîstemê ê wanê demokrasî ê bajaran ê dîn yanî ê xweserê demokratîk û hevpeymanê civakî di nêrînê me de vaye ji bo Sûriyê gişkî dimeşe yanî merî kane pêk bîne jê re dibe yanî. Guncav e. Lê hema eceb ê dîn heta çi derecê qebûl bikin. Ji ber em westa bûn heta ku me va derxist. Yani deh 15 sal ne me heta hîşt ku pêkhateyên me va tiştane qebûl bikin. Yani boy hanê di rokê de qebûl nakin, şevekê de qebûl nakin. Yani kedek pê gerek e. Îcar talî jî ewna hinek dibêjin em federaliyê bikin, xweserê demokratîk bikin, dike çawa be nizanim li Merîkanê hûn tiştekî bike. Lê ez dixwazim vê bibêjim. Yanî gelê Sûriyê niha giştî astekê qebûl nake ku navbera vegere rejîmeke dîspot û rabe dîktatorî û her tişt bimeşe. Gelê Sûriyê qebûl nake. Gelê Sûriyê dixwaze di biryarê siyasî de beşdar be. Her kes dixwaze yanî ne em tenê. Îcar her kes bi çi avî dixwaze ew jî di demê pêş me de vê zelal bibe. Di vî warî de ti mekan hêzên navnetewî yanî dikarin rolek çawa bilîzin û êwe jî hem wek partî hem jî wek rêveberiya xweser bi van hêzan re jî têkiliyê we pêwendiyê we di vê pêvajoyê de hene an na? Heta niha em tevî van karê kedê wanî nekin. Yanî mesela van biryarê dide dide 54 a ku li Cinêva hatiye standin bûye biryara navnetewî ye. Em di vê de tune bûn lê ema me qebûl kir ji ber gelek tiştê demokratîk tê de hebûn ji bo me baş bû. Me were qebûl kiriye. Lê ema heta niha ti masê ku em rabin û xwe tê de bîne ziman û tiştê me pê re nîqaş bikin nabin. Em hêvî dikin di demê pêş me de me ji bo kedê werî dûr nexin. Yanî tevlê va pêvajoyê hana ku çareserî siyasî tê me jî dûr nexin. Ser hêzên derve ji xwe hêzên derve yanî wer ku her kes dixwaze berjewendê xwe bimeşîne ji ser vî wî tevlihev bû. Yanî va biryarê ku em dibêjin dide 54 ji ser Wê 10 sal min. Û 10 salan de çi kirin tişta neçû. Ji ber ku hinek ji aliyan dixwestin ila kêfê xwe bikin, berjewendiyê xwe bikin. Ji em dibêjin yani ku xêrê Sûriyê dixwaze, ku bi rastî dixwaze aramî li Sûriyê çê bibe, înşallah divê Sûriyê tiştekî piştgiriyê bide Sûriyan ku Sûrî biryarê xwe azad bi xwe xwe li hevdu bikin. Yani şûnê ku têkevin xerab bikin, bira alîkar bin. Em di wê hêviyê de ne. Belê. Baş e pirsa dawî birêz Salih Müslim ez zanim wextê we tune ji ber ku hûn ê niha beşdarî televîzyonek din bibin. Banga we yanî niha ji bo taybet li derveyê welat Kurdistanê ji bo Kurda ji bo dostên Kurda bangek we çi ye? Yanî di vê demê de ji bo parastina Rojava çi dikare were kirin? Banga me ji tevayî gelê me re em dibêjin. Em rastî Rojava de îro mînakeke, mînakeke demokrasiyê, jiyanê hevbeş, çawa meriv gelê din re jiyan bike. Wêya destketiyeke ji bo tevayî gelê Kurd e. Di nêrînê min de her kesî gelê Kurd kîjan parçeyî dibe li diaspora dibe divê xwedî lê derkeve. Û wêya jî niha ji ber wê wî dijmin gelekî hovîtî bi ser de tê. Yanî va êrîşê hana bo ve ku bi ser me de tên giştî ji ber ku dinerin va projeyê me herkî ku dare bi pêş dikeve. Îca em hêvî dikin ku gelê me li kê derê be xwedî lê derkeve. Yanî bira nebêje wala ji min re negerege no jê re gerege. Bira nebêje ez yekim ez tiştekî nabim no tu kanî gelek tiştan bikî. Berê jî me piçû wasa car anê ziman û dilopê baranê yek û yek dikevine ser hev dibine leyek. Em jî bira leheng bin wanî bin xwe karibin xwe bi xelkê qebûlkirin bidin. Ez gelê me jî silav dikim careke din ji bo kedê wan ji bo ew ê wan em bi hev re ne em bi hev re bi ser kevine înşallah. Belê baş e gelek spas ji bo beşdariya we. Ez niha tiştê ku we got kêm zêde Tirkî jî bêjim. Gelek spas ji bo we êvar baş. Ser çavan êvar baş. Ser çavan.